Mêvanê min Doktor Mustafa Pekgöz e, bi xwe pisporê pêwendiyên navdewletî ye, niha li stûdyoyê li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî. Hoş bulduk. Doktor niha çi dibe? Yanî piştî ku pkk agirbest ragihand, amadekariyên çi têne kirin niha li aliyê hikûmetê? Şimdi tabii Öcalan'ın Birêz Öcalan di 27 mehê de daxuyanî da, du beşê wê hebûn, yek bi nivîskî bû, yek bi davkî bû. Ya nivîskî bo pkk bû, gotibû ku ji bo çi dê bila pkk xwe fesix bike û dest çekan berde. Di beşa duyem jî bo dewletê bû, peyameka wî devkî hebû û bi devkî jî got ku daxwaz ji dewletê kiribû ku divê dewlet pêwîstiyên vê pêvajoyê ji aliyê polîtîk û yasayî ve bi cih bîne. Di daxuyaniya ku pkk jî hat hat kir, got em guhê xwe didin daxuyaniya Öcalan û em ê agirbestê me agirbest ragihand û em ê kongreya xwe saz bikin ji bo Kongreya xwe saz bikin jî divê hinek pirsgirêkên polîtîk û û ewlehî û yasayî bêne sererastkirin. Mînak em bibêjin dê li Qendîlê kongre bê avakirin û 300 400 kes beşdar bibin li wê derê. Dê ewlehiya wan çawa bê parastin? Di wê demê de Tirkiye operasyona bike an neke. Aliyê din ve behsa guhertina siyasî tê guhertinên yasayî tê kirin û tê gotin ku ku ev pêvajoyên li gel Öcalan hevdîtinên li gel Öcalan berî salekê dest pê kirine û şandeke ji çar kesî ji berpirsên dewletê pêk tê ku ev hevdîtin li gel Öcalan berdewam kirine û desthilata wan î tam heye ku derbarên li ser navê dewletê biryarê bidin û ji bo amadekirina bingeha yasayî jî axaftin hatine kirin. Heta ev naben divê PKK kom bibe û xwe fesix bike an jî di navê xwe biguhere û di çarçoveya perspektîfa civaka demokratîk de xwe ava bike û dest çekan berde. Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê rê li ber wê yekê girt ji destpêkê ve got em qebûl nakin nav were guhertin û bi navekî din berdewam bikin. Li di daxuyaniya PKK'ê de derbarê guhertina nav de tiştek nebû. Li gor min PKK dikare xwe tasfiye bike û nehilîne. Berê jî xwe tasfiye kir û KDK ava kir û dikare bi formateke nû derkeve holê. Li wê derê bi hezaran mirov hene. Ew bi hezaran mirov dê biçin kî derê li kî derê bimîne. Dewlet hinek tişta dibêje divê hindek kes biçin welatê sêyemîn û kesên ku beşdarî şer nebûne û kuştin nekirine û dikarin werine Tirkiyê û yasayên pêwîst dê bêne derxistin. Lê mijar ne tasfiyekirina PKK dê pêvajoya ku bê dê çawa bê rêkxistin. PKK dê xwe tasfiye bike û lê dê li ser biryarê bisekine. Guhertina nav jî bi awayê şeklî dibe, rêxistin dikare xwe fesix bike û rêxistineke nû bê ava bike. Di vê demê de di nava parlamentoya Tirkiyê de komîsyonek were avakirin û êdî dest bi guhertinên yasayî bibe bi awayekî pratîkî ji ber heta niha tişt nehatiye kirin. Li gor pêşbîniya min pêvajo dê ji dê ji îro û pê de dest pê bike ji aliyê dewletê ve. Serokê CHP Özgür Özel jî ragihand ku dê em piştgiriya pêvajoyê dikin de û pêngavan bavêjin. Li gor min Dikare komîsyon bi vî awayî bê avakirin, dê ev şan careka din bi partiyên siyasî re hevdîtinan bike û zanyariyan bide wan û piştre ew partiyên ku li parlamentoyê komên wan hene bi beşdariya wan dê komîsyon bê avakirin û pêwîst e ev komîsyon bê avakirin jî ji ber ku tenê ne ev mijar ne mijareke dest Di navbera AK Partî û Dem Partiyê de ne, ji ber ku di navbera. Dewlet û Kurdan de divê ew komîsyon û bê avakirin partiyên din jî beşdar bibin. Terorle mücadele jê re dibêjin yasası. Yasaya înfazê heye divê were guhertin. Bihêzkirina rêveberiyên herêmî weke şaredariyan û gelek madeyên din. Mirov dikare li hêviyê be guhertin bi ser wan de werin di dema pêş de? Ji xwe yanî kêm zêde ser vana hatiye axaftin tekoşîna yasaya tekoşîna li dijî terorê dê bi guhertineke biçûk dê ev mijar bê çareserkirin. Bihêzkirina desthilatên rêvebiriyên xwecihî Bînalî Yildirim jî got, dibe ku bibe ji ber ku Tirkiye îmzeya xwe îmze nekiribû rêziknameya Yekitiya Ewropayê ya li derbarên her rêvebiriyên xwecihî de ku wê têbîniya xwe reke ev jî dê bê çareserkirin. Û pirsgirêkên din jî weke ziman û zimanê perwerde bi zimanê dayikê û mafên perwerdeyê divê hinek gav bêne avêtin. Birêz Serokkomar dibêje ku ev mesele bê çareserkirin dê Tirkiye dê pêngavê nû bavêje. Eger em berova jî binêrin mirov dikare bibêje ku Tirkiye ji ber mijara Kurdan di warekî antîdemokratîk de ye. Mijara Kurdan tenê ne çek danîna pkk ye, hinek hinek pirskir mafên ekonomîk û çandî yê Kurdan hene ku divê bêne dayîn. Hûn jî dizanin civîn çêkir li Enqerê rêveberiya Dem Partiyê gelek gotûbêj tê de hatine kirin. Yek ji encamên wê ye di medyayê de jî belav bûye dibêjin Tu gotûbêja me li ser çar madeyên destpêka destûra Tirkiyê nebûye. Ango dem jî ji çar madeyên destpêka destûrê razî ye, lê dibêjin madda 66 ya hemwelatîbûna wekhev divê meselen li ser wê gotûbêjek bibe, eger guhertin bibe di wê maddê de bibe. Wê parlamentoya Tirkiyê li hev bike li ser guhertina wê maddeyê? Niha mijara çar xalan, çar madeyan berdewam li Tirkiyê tê ziman di mafekî herî biçûk ê demokratîk de ev vê yekê tînên ziman û dibêjin dixwazin ku dewlet yekparçeyî ya yanî sîstema dewleta unîter têk bide. Li gor min dem Partî ji bo ku rê li ber van niqaşan bigire Ev tiştî dike lê dema ku te xala 66emîn tînî rojevê û mijara perwerdeya zimanê dayikê tê ziman û ku dibêje hemû kesên li Tirkiyê dijîn Tirk in ji xwe dê ev çar xalên destpêkê jî dê werine rojevê. Doktor mesela çekdanîna pkk xwe fesihkirin Bêguman ji bo vê divê kongreyê pêk bînê. Wê çiqasî dirêj bike bi dîtina te? Çend mehên din wê dawî li vê proseyê were? Li gor pêşbîniya min heta Hezîran û Temûzê ev dê berdewam bike bi şertê ku Tirkiye operasyonan neke. Tirkiyê daxuyanî daye Yaşar Güler gotiye em nahêlin astengî li pêşiya pêvajoyê bêne derxistin. Gelo ev tê wê wateyê ku wê dawiyê li operasyona jî bînin? Yanî ku ne fermî be jî bi awayekî fiîlî dê ji aliyê dewletê ve agirbestek hebe yan ji aliyê pkk ve bi fermî ji aliyê dewletê ve fiîlî çend rojên dawî jî operasyon dewam dike û divê Herêma Kurdistanê ya Iraqê jî berpirsyariyê û helwestê wergire û ew kesên ku dê beşdarî kongreyê bibin di bi sînorê Herêma Kurdistanê re derbas dibin û bi erêkirina wan dê derbas bibin. Divê ew jî berpirsyariya xwe werbigire. Li gor min divê di nav Hezîran û Temûzê de kongreya PKK dikare kom bibe. Heta wê demê wê hikûmeta Tirkiyê Gavên pêwîst di aliyê hiqûqî de bavêje gelo? Ji xwe di dîplomasiya li pişt perdê de ya ku bi Ocalan re tê kirin, divê ew gav bêne avêtin. Ya yekem ew e daxwazeke pkk heye ku divê Ocalan kongreyê bi rê ve bibe. Ne dibe ku. Ne bi fîzîkî be lê belê bi teknîk û teknolojiyê û berdewam beşdarî kongreyê bibe. Pêş kongreyê û di dema kongreyê de divê Öcalan destwerdana vê pêvajoyê bike. Bi qasî ez tê gihîştim Qendîl û PKK yek ji şertên girîng ev daniye. Dibêje ku bêyî beşdariya Öcalan em nikarin gerîlayan qane bikin. Ew tenê Öcalan dikare gerîlayan qane bike. Ev vî awayî peyamek wê were dayîn û ya duyem jî di girtîgehan de mirov hene, berdana wan heye, doza Kobaniyê heye. Ez wisa texmîn dikim ku di hefteyek di hefteyên pêş me de yanî hinceta biryarê bê eşkerekirin û dê li wê derê bo îstinafê bê şandin û dê îstinaf dê çawa biryarekê bide li derbarê Demirtaş û Yüksekdağ bo berdana wan dê were rojevê ji bo weke helwesteke erênî eger na civak li vê derê peyamekê nebîne dê minaqeşeya wî tiştî derkeve gelo ka kî kê dixapîne. Bi qasî ev têgihîştim em ku Bahçelî di nav pêvajoyê de ye û CHP peyamên erênî dide. Li gor min dê ev pêvajo wiha dest pê bike. Serok Komar û di nav AK Partiyê de jî yanî xweragiriyek heye di vê meselê de lê belê ew jî ez wiha dibînim ku weke peyamekê didine re giştî ku wan qane bikin wisa xwe giran radigirin. Di rojên pêş me de avêtina van gavan divê li gor rihê pêvajoyê be. Endamê Şanda Îmraliyê Sirri Sureyya Önder mêvanê televîzyoneke Tirkiyeyê bû. Got sûnd xwar li ser şerefa xwe, li ser heysiyeta xwe, got tu muzakere, tu şert û şirût dan û stendin nînin veşartî. Yanî Abdullah Öcalan daxwaza tu şert û mercan nekiriye, tu şert û merc nedane pêş. Lê gelek alî dibêjin li pişt perdê gotûbêj hene, danûstendin hene, muzakere û şert û şirût hene. Em baweriyê bi kê bînin, bi Sirri Sureyya Önder bînin yan gotegotên ku li derve têne kirin bînin? Li wê derê ew pirsa ku min jî ew temaşe kir ew bername li wê derê pirsa ku wî bû weke daxwazên kesayetî şexsî yê Öcalan bû yanî derbarê berdana wî de yan ne berdana wî de û ew bersiv jî ser wê pirsê hat dayîn ji bo serbest berdana wî an ne berdana wî bû eger we baş bala xwe dabûyê ji ber ku got warî de ku got ew yanî Baxçelî min vexwend lê belê ji ser ku nekeve rewşeke zehmet min wiha got ne ku Öcalan di warê siyasî de tiştek nexwestiye. Min ez wisa têgihîştim ji bo ku ji bo şexsa xwe şexsê xwe tiştek nexwestiye. Wexta ku ser şeref û namûsa xwe sûnd xwar got weke ku Öcalan ji bo şexsê xwe gotiye min berdin ya ez mafê hêviyê bi kar bînim Öcalan ji bo şexsê xwe tiştek nexwestiye. Öcalan di peyama xwe devkî û ya nivîskî û ku ji PKK re şandiye nabêje ku zemîna hiqûqî û demokratîk bêne bicihkirin. PKK bin ku ji serê çiyê dadikevin yanî ji bo dakevin divê şert û mercên hiqûqî ji bo wan bêne cîbicîkirin. Helbet divê wiha be. Ji xwe hikûmet bi dadgehên bilind re hevdîtinan dike, bi endamên dadgeha destûrê re hevdîtina dike. Yanî pêvajoyeke sê pênc qonaxan pêk tê heye. Ew serkirdeyên wan ku Cemîl Bayik, Murat Karayılan, Mustafa Karasu, Duran Kalkan nikaribin bên çend salên din dikarin bên belkî destpêkê biçin welatekî sêyem. Ev dê di encama hevdîtinan de diyar bibe dê hêzeke navdewletî çawa bikeve navê bera wan ew dê wan were kirin an dê ew li başûr bimînin yan dê biçin welatekî Ewropayê an welatekî garantor hebe an nîbe. Ev niha li pişt perdeyê têne nîqaşkirin. Di navbera 2011 û 13 de pêvajoya çareseriyê û ya niha de cudahî ew e. Wê demê her tişt dihate axaftin, niha tiştek nayê axaftin. Wê demê destpêkê şert dihatin axaftin, niha şert nayên axaftin. Wê demê pkk digot çek danîn bila herî dawî be. Lê niha destpêkê dibêjin bila çek bêne danîn û pkk jî vê yekê dibêje ez li ser daxwaza Öcalan qebûl dikim. Li gor hinek kesan dibêjin lîsteyeke 3000 4000 kesî heye. Ev wek artêşek in ew dê biçin kî derê? Ya duyem jî hem ji aliyê hiqûqî û polîtîk û ji aliyê ewlehiyê ve jî eger tiştek nebe em bibêjin ku PKK parçe bû û PKK'yeke nû derkete holê divê ew hemû bi awayekî tendurist bêne axaftin û PKK jî ji ber wê tiştî dibêje ku bila Öcalan ji ber vê yekê li ser xetê be Gelekî spas Doktor Mustafa Peköz pisporê pêwendiyên navdewletî tu mêvanê me bû zor spas. Ez spas.